Civînek li bajarê Hesekê tê lidarxistin. Ev civîna han Meclisa Sûriya Demokratîk MSD û Partiya Sûriya Pêşerojê pê re bûnin. Ji bona ki em bêtir vê yekê nas bikin kesê ku tê de hazir her wiha mijarên sereke ku tê de bêne nîqaşkirin agahiyên berfirehtir di derbarê vê civînê de wê nûçeganê me Silêman Tewîl bi me re parve bike. Silêman ji saetê pêş de çûye civînê û lê hazir bûye. Silêman dema te xweş be, quwet be ji bo xebata te. Em dixwazin wê yekê ji te nas bikin, agahiyên berfirehtir di derbarê vê civînê de, her wiha kesayetê gotê de hazir bûne kî ne? Kerem bikin. Roj baş Aras bi rastî jî wek te got gelek bûyer li Sûriyê diqewime. Salek ser hilweşandina rejîma Be'sê re derbas bûye. Di vê salê de gelek bûyer hatiye qewimandin. Hikûmeta Şam ya veguhêz niha li Şamê ye. Desthilatdar e. Tu tiştî ji gelê Sûriyê re nabêje. Bi rastî jî hemê çûn û hatinê ku li nava Sûriyê çêdibe ya derve çêdibe, hikûmeta Şamê bi serê xwe tenê dike bê ku vegere gel ji wan re şîrove bike çi li Sûriyê diqewime. Bi rastî jî ev pirs gelek pirsgirêk di serê gel re diherûtê, gumanlî heye. Li aliyê Bakur û Rojhilatê Sûriyê jî rewşa Bakur û Rojhilatê Sûriyê çi ye danûstendina ku di orta Rêveberiya Xweser û Hikûmeta Şamê giha kîja astê ew hevpeymana heştê Adarê gelo çi lê qewimî çi dibe li ser asta Sûriyê heme va pirsana di serê gelên û pêkhatiyên Bakur û Rojhilatê Sûriyê. Îro li vê derê li hola serdemê Civînek ji gel re tê lidarxistin. Ev civîn ew ê hemû pirs pirsên ku di serê milet de heye ku ew ê bersiva wan were dayîn. Ji xwe ev civîn wek te got Rêveberiya Xweser pê ve radibe lê ê wê rê vedibe MSD û Partiya Sûriya Pêşerojê. Ji xwe ji vê derê hevserokên MSD jî Mehmûd Mislit, Doktor Mehmûd Mislit li vê derê hazir û gelek siyasetmedar jî li vê derê ne. Ji bo kesayetên ku li vê derê hazir ne em ê behsa wan bikin. Destpêkê gel bi hemû pêkhatiyê xwe erb, ereb, kurd, siryan, asûrî li vê derê hazir in. Li aliyekî din jî saziyên Rêveberiya Xweser, li aliyekî din jî partiyên siyasî, kesayetên serbixwe û rûspiyên eşîra û rêxistinên jinan jî di vê derê de hazir in. Hemû pêkhatî wek me got li vê derê hazir e. Bi rastî jî ji bo rewşa siyasî ya herêmê were nirxandin, rewşa siyasî ya Sûriyê û ya giştî were nirxandin, çi pirs jî hebe bersivê jê re were dayîn. Ji bo em agahiyên bêtir bigire li vê derê Mamoste Ezîz Silêman Mire ye, endamê MSD'ê ye, endamê rêveberiyê ya MSD'ê ye. Ji xwe Emîn Sir di MSD'ê de. Destpêkê em bi xêr hatina we dikin. Spas ji bo we ev derfet da me. Bi rastî ev komcivîna han wek zincîrek civîna ye di herêma Bakur Rojhilatê Sûrî. Yanî îro li Hesekê ye beşdarî vê wek te anî ser ziman gelek sazî û rûspî û Meclis û partî bi komîta vê vê komcivînê bi îdara wê Rêveberiya Konserê îro Em dixwazin armanca li darxistina wê te got zincîrek ji civînên gol Bakur û Rojhilatê Sûriyê çêdibe. Ew rewşa siyasî, mesela xîtab el kerahiyê, ew tiştê ku îro piştî salekê ji rizgirkirina Sûrî, û têkçûna rejîma Esed bi rastî îro em gelkî hewcedar in ku zelalî hebe bê çi çêdibe. Wek hûn zanin piştî Tîfaqa Adarê heya îro yanî ew gavê ku hatin avêtin îro em dibînin giyan qonaxekê ew zelalî nema ji alî hikûmetê ew rejîma a berguhêz yanî bi rastî piştî wê sala rêzgirkirina Sûrî me digot belkî gavên nih Gavin mezin ser asta siyasî be, ser asta emnî be, ser asta em dibînin hîn ew komkujî berdewamên yanî do meselen me dî însanek hat kuştin wî jî hat şerjêkirin yanî û di her devera Sûrî jî de ev ev bûyerana qewimin yanî. Bi rastî mesela û em hemî pêkhat îro ro. Pêwîst e ku em wek dibêjin girêdanek di nav me de hebe, di nav hemû pêkhatiya de ji bo em li hemberî ev ev fikrê îslama siyasî a radîkalî em bisekinin. Yanî. Îro Wek MSD wek Partiya Sûriya Pêşeroj îro li vê derê hazir e bi rastî jî û Doktor Mehmûd Mislit gelek çûn û hatinî wî li dervê Sûriyeyê jî heye li bakur û rojhilatê Sûriyê. Gelo ew ê bersivê ew gumaniyê di serê miletê li vê derê bi rastî hejmarek pir mezin jî em kan bên zêdetirî hezar kesî hatiye li vê derê ji bajarê Hesekê pirsê ku were kirin hemiyê were zelal kirin. Bi rastî yanî milet ew em bênin rastî ew ew şefafiyet tune yanî di nav yanî em bera mero rastîkê bêjin. Dema ku ew zelalkirina ku di bûyerê siyasî de bi rastî milet dikeve wê astê jî. Ji ber ku wextê însanek nas bike bê 40 dora wî çêdibe baweriya wî bi hêzî wî bêtir xurtir dibe. Lê nema wextê ku nizane bi dibok insanekî windayî. Ji ber vê yekê em jî dibêjin wek Rêveberiya MSD'ê Partiya Sûriya Pêşerojê yanî li cem wan hene yanî di nav wê qiyadê de ne, di nav wê tîkiliyê ji derve de derketina wan a di ziyaretê wan î xaricî. Yanî zanin bê bêlîsk Lîstoka Asûrî çawa tê meşandin? Yanî dema ku tên em van civîna ku çê dikin em zanin bê çi diqewime di heremê de. Bes tê li ser arkê me jî wek mesedê û hemû pêkhatê ku em jî yanî bera ew mesela xîtaba kerahiyê yanî em dibînin. Belê behsa xîtaba kerahiyê bikin û fitne û fesadiya ku li Li aliyê hikûmeta veguhêz yanî armancê zelalkirina ku tiştê li Sûriyê îro diqelûmê bi taybet rewşa siyasî ya Sûriyê. Yanî tu dibînî di ragihandina hikûmeta veguhêz û kesê siyasetmedarê wan û kesê ku girêdayî bi serokê eşîrê ku ku li cem hikûmeta Şamê geh dibê wela sersalê wê qesedê tu nebibe wê yanî Yanî di bala wan de yî ku em komekên ser desta hejmara wan ên, saziyê me hene, partiyê me hene, meclisê me hene, qewetê me hene, şehîdê me hene. Yanî ev tekoşîna ku ku bi dehê sala yî Ne mumkin e di rokê û roja di roja de bên bi gotinkê ser ragihandinê em ê wan tune bikin. Ji bo fitne û fesadê em ê çawa pêşiya wê derkevin? Gelê Sûriyê bi taybet gelê Bakur û Rojhilatê Sûriyê jî îro hemê menabirê ragihandinê yê hikûmeta Şamê yê li Sûriyê jî dimîne yê li hinek dewletên dever jî dimîne weke Tirkiye hemê berê xwe dane Ku fitne û fesadiyên di nava gelê Sûriyê de çêke, di nava pêkhatiyên gelê Sûriyê de çêke, çawa seknekê li pêşiya vê fitne û fesadiyê yan jî xîtab li kerahiyê were sekinandin? Yanî Silêman zêdetirî 15 sal e ji vê şoreşê rokê kesekî negotî siyasetmedar em ê em ê ji Sûrî veqetin. Yanî heman demê tu dibînî di xîtaba wan de înfîsalî ne, niza çi ne, qendîlî ne, niza çi ne, qesedê niza çi ne, niza çi ne. Yanî ew herbek, ew propagandek herba xas e, şerekî taybet li hemberî Rojava û Bakurê Rojhilatê Sûrî çêdibe. Yanî em dibêjin ev xîtaba han em Yekîtiya Sûrî dixwazin. Em Yekîtiya Sûrî dixwazin ser nûgiş her ev pêkhatiyê ku Sûrî di hek tewaif bin, hek eqeliyat bin, hek mezahib bin giş bi aştiyekê bi ciyana xwe bi hevdû re derbas bikin. Em em jî dibêjin ev xîtaba ku di îlama Sûrî de û ê ku hevalbendê wê girêdayîn wê gerek Ev xîtab bê sekinandin. Ev ji kê tê xwestin? Ji serokê ê hikûmeta veguhêz, ji çi kesê aştîxwaz ê nexwaze xwîn bir ji cardî li Sûrî de û em dûrî şer kevin, gerek vê xîtabê bê sekinandin. Em jî em banga me ji ragihandina me re. Bera ragihandina me jî li gor îro Ev roja ku yanî yanî rojek dîrokî ye di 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 bûyera Sûrî de pêwîst e ku ragihandina me jî rolek rolek însanî bilîze, rolek niştimanî bilîze. Ne ku em jî em jî xîtabek kerahiyê û xîtabek. Ez bawer im di nava ragihandina me de tiştekî wilo nehatiye çêkirin. Na, bes em dibêjin em yanî rê û rêbazê guhertinê li cem me heye û îmkaniyat hene ji ber ku her kes her kes ji Kesê ku jiyan li vir kiriye xwedî fikir e, xwedî bandor e, xwedî rêbaz e, xwedî exlaq e. Yanî em danakevin, ew mistewa xwe em danakevin em em. Dijî kesên em bêbextî û dere û yanî dema gotin tu xelkê tune bike yan jî tu wan tehdîda bide wan ev tişta ya li cem me tune ye û bi rastî jî em dibêjin yanî yanî wek Sûrî. Wek Sûrî îro ro em dibînin em jî beşek in. Sîwa Qesedê vê rêveberiya xwenser bi yanî metalibê me xuyan e, metalibê vê vê ê vê herêmê yanî mesela lamerkeziyet tiştekî bûye tiştekî ser tevayî Sûrî. Em dixwazin bigihên wê qenaetê û her kesê Sûrî eno îro ro Kesek di hundirê Şamê de nikare Sûrî bi tevayî bi nîzamekî merkezî ava bike. Ji bo vê yekê jî em dibêjin em ê jî li ser sewabitê xwe bin, li ser şopa van şehîda bin û serkeftin ya me ye. Spas ji bo we. Spas bo we. Belê Aras wek mêvanê min got ev xelekek ji zincîrek civîn li ser asta Bakur Rojhilatê Sûriyê tê lidarxistin. Bi rastî gelekî pêwîst e ji ber ku zelalbûnek dibê were kirin. Salek ji hilweşandina rejîma Be'sê heye, rewşek siyasî Sûriyê tê re derbas dibe. Civîn li Şamê tê kirin, li dervî Şamê tê kirin ji bo pirsgirêka çareseriya pirsgirêka Sûriyê lê li ser erdê gelê Sûriyê tiştekî nabîne. Li Bakur û Rojhilatê Sûriyê jî bi rastî jî ev civîn gelek tê lidarxistin û taybet ji gel re yanî min got weke Zêdetirî hezar kesî ku li vê derê hazir e, ne hemû jî siyasetmedar in, gelek ji wan ne siyasetmedar in, gelek mijar di serê wan de hene, gelek pirs û bende bersivê ye. Ew jî li vê derê ne. Bi rastî jî wek min got Doktor Hisên Ezam jî li vê derê hazir e, Doktor Mehmûd Mislit jî li vê derê hazir e, Partiya Sûriya Pêşeverojê jî li vê derê hazir e. Ji bo çi pirs çêbibe bersiv jî ji wan re hebe. Belê Aras. Belê nûçekanê me Silêman Tewîl gelekî spas ji bo te û mêvanê te û got we ev agahî ji temaşevanê me re eşkere û ragihandin. Di bawekî zindî ji hola serdem ya bajarê Hesekê gel me bû.